Axek çend gotin bi mirov dide gotin, ma li ber cemê Dîcle dilê mirova disotin. Axek çend gotin bi mirova dide bîrkirin, ger ku pir be gelek, ger ku kêm be tenê wek yek du kelek. Dev jê berde eva hemû çîrokên derev nîvçû û kevnokotin, berê mirova şêr didotin. Guh bi dinê hevalno, şîreta min li we ew e, hûn jî bêjin hevalê xwe roja ku dimirin, bila li kendala nemirin, axa kendala kêm e, têra qebrekî nake, miriyekî kêm ax, mayê çawa têr bimire. Axa kendala kêm e, têra her derê miriye dike, lê têra rû nake. Qebrê rûvekirî wek birînek nûh û devvekirî, wek porekî dirêj, telvîhev û neşekirî. Ez ê niha te çawa binaxkim li vî kendalî, ma cihekî du tune bû ji bo ku tu xatir bixwazî, ji vî kendalî pêtir delîl.